Mehmet Zülkifil, doğru haber. Kerbelaya jibirkiri nişaneye Kerbelay nuye. Her katliama jibirkiri ve her suce insaniyete yekun nehatiye hesap kirin nişane ve alamete yadine. Divan rojên ku em behsa Kerbelayê dikin, dîsa em Kerbelayeka din dijîn. Ji ber ku di tarîxê de hesap pirsîna ji zaliman û sekna li cem bindestan nebûye wek mektebekê, ji ber ku rastî bi deh û dozan re nebûye yek, di tarîxê de her tim lanet li zaliman tê kirin û yên ku wê demê li hemberî zilmê bêdeng mane bi şîddet şermezar dike. Em nikarin li hemberî zalimên dewra xwe helwest û tewra hewceyî nîşan bidin. Dema em neferan li xelkê Kûfeyê yên ku İmam Hüseyin ehlê beyta wî û yaranên wî bi tenê hîştine dikin, em Hüseynên îro jî li Xezeyê li Kerbela îro bi tena serê xwe dihêlin. Dema ku qetliama Kerbelayê diqewime gelek mensûbên ümmeta İslamê gelek dereng û biperanî ji çavkanî û qenalên ku zaliman î zindane ji mecburî ji bûyer û hewadîsê agahdar dibin, hay ji faciaya Kerbelayê dibin. îro jî em bi zindî cinayet û qirkirinên ku li Kerbelaya îro li Xezeyê tê kirin temaşe dikin. Bi gotineka din bêdengbûna li hember hovîtiya îro ya li Xezeyê diqewime sûcekî gelek mezintir e û weka sûcê bêdengbûna li hember faciaya Kerbelayê ye. Her kesên ku ji bo êşa İmam Hüseyin digirîn divê alîkariya Hüseynên dewra me yên zarokên Kerbelayê bikin. Çi naqoqî û zidbûneke ku lanet li Yezîd tê kirin lê li hember Yezîdê îro nasekine û serî ranakin. Çawa ku ehlê beyt li Kerbelayê hatibû dorpêç kirin, muhtacê mistek av û pariyekî nan hatibûn kirin, îro jî zarokên Xezeyê muhtacê mistek av û pariyekê nan e. Çawa ku li faciaya Kerbelayê tenê temaşe dikirin, îro jî Müslüman li qirkirina Xezeyê û qetilkirina zarokan tenê temaşe dikin, wan tenê dihêlin. Diwarê berpirsyarî, mesuliyet û bersivdana banga Xwedê de em çi qas jî dişibin Benî İsraîliyan. Çawa ku Xwedayê Teala rehma xwe ji Benî İsraîliyan vekişand û rakir, em ditirsin ku ji ser vê ümmetê jî rake. Dema em li çîrokên İsraîliyan dinêrin, Xwedayê Teala ew imtihan kirine mükellef daye ser milê wa ku biçin bi qewmê zordest re şer û herbê bikin. Lê ew qewmê ku ji rê derketiye li Hezretî Musa vegeriyan û wiha dibêje: Ya Musa, li wê derê qewmekî zalim heye, tu û Xwedayê xwe herin şer bikin û wî gelî ji wir derxin, wê çaxê em ê bikevin wî bajarî. Wextan vê qiseyê dixwînin, em helwest û tewra Benî İsraîliyan şermezar dikin. Em li vê derê vêyekê dîqet bikin. Îro 2 milyar Müslüman nikarin 2 milyon Xezeyiyan li hember İsraîlê biparêzin. Em dibêjin bila mücahîd tenê bi wan re şer û herbê bikin. Ma ev helwest û tewra me Müslümanan ne weka Benî İsraîliyan e? Em bi tevger hereket û lîsanê halê xwe wiha dibêjin: Ey xelkê Xezeyê, li hember qewmekê zalim heye, em nikarin bi wan re şer bikin, em ditirsin me kirasê zîlletê li xwe kiriye. Bêromet û bi riyakarî durûtî em bi sloganan ve temaşe dikin. Ev yek ji me re bes e. Ey xelkê Xezeyê, hûn û Rebbê xwe bi Siyonîstên zalim re şer bikin, ji Qudsê û Mescîda Aqsayê derxînin, paşê em ê jî werin li Qudsê Mescîda Aqsayê nimêja xwe bikin. Çi qas jî dişipe hevdû li hevdû diçe ev rewşa me û a Benî İsraîliyan. Piştî vê helwest û tewra İsraîliyan Xwedê rehma xwe ji ser wan rakir û 40 sal tevlî hev û wêran li çolan geriyan perîşan bûn. Ez hêvîdarim ku ümmeta İslamê di demek kin de bigêje Xezeya Kerbelaya îroyîn û di tarîxê de bi qedera İsraîliyan nekeve.